Di serî de salvegera artêşbûna jin li her şoreşgerekê, li her jinekê serhildêr, li her berxwedanvanekê ku îro tekoşîna xwe dide meşandin, tekoşîna azadiyê dide meşandin. Hem em bêjin ku gerîlayên jin yê ku li serî çiya li ber xwe didin, dastana dinivîsînin, bi qehramantî şerê hebûnê didin meşandin. Hem jî her jinekê ku îro li qada ye, li her deverê dinyayê jina ku riya azadiyê hilbijartiye û tekoşînê wê dide meşandin, li tevahî şervan û fermandarên YPJ'ê salvegera artêşbûna jin em pîroz dikin û helbet em dibêjin ku salvegera artêşbûna jin di serî de li mîmarê azadiyê Rêber Abdullah Ocalan pîroz dikin. Ji ber ku yê ku ev hêz, ev fikir, ev raman, ev dîrok ji bo me pêşkeş kiriye, ev nirx daye jin ew bû. Artêşa ku tenê wek artêşên dewletayê ku tenê zilam tê de cihê xwe digirin, helbet gelekî ferqê wê heye ku artêşa jin yê xweser hebe ku di cihê xwe di nav êyeyê giştî de jî bigire. Zihniyeta mêr ji ber ku bi giştî em bêjin ku li ser desthilatdariyê, li ser kuştinê, li ser talanê, li ser xwînrijandinê tenê şer fikirandine ê ev jî bi xwe re em bêjin ku zerarên gelek mezin bi xwe re tîne. Kêlek wê artêşa jin em bêjin ku Bi milê fikrê xwe, di milê îdeolojiya xwe, di milê nêhrandinê wê ji artêşê re gelekî cuda ye, ji hêzê re gelekî cuda ye. Çima? Ji ber ku ev artêş, artêşa jin, hêza jin li ser xweparastinê hatiye avakirin, li ser parastina civakan hatiye avakirin. Em bêjin ku di milê îdeolojiya jin de Her tim bi xwe re wekhevî, xwe re edalet, xwe re demokrasî tîne. Ji ber ku ji bo azadiyê têdikoşe, ji bo civakeke azad xwe re ava bike, helbet li ser nirxên exlaqî rabûyîn, li ser nirxên civakî rabûyîn, ev bi xwe re çi pêş dixîne? Hedefên sereke ku jin dîne ber çavê xwe, parastina axa xwe, parastina civakê xwe. Ji bo wê jî her du Hêzên heyî, em bêjin ferqa ku navberê artêşa zilam û ferqa artêşa jin di gelek mijaran de mirov dikare bigire dest. Di milê hişmendî de, di milê nêzîkatî de, di milê biryar de, di milê meyzekirina ji şer re, di milê meyzekirina ji artêşbûnê re gelek ferq hene. Artêşbûn Demê tu dibêje ew hêza ku civakê diparêze, ew hêza ku mirovan diparêze, ew hêza ku axa wê welatî diparêze, nirxên wê welatî diparêze. Yanî em îro bêjin ku şoreş bi jinê te avakirin. Civak, azadiya civakê bi jinê, bi azadiya jinê çêdibe. Di wê re derbas dibe. Ji bo jî ê ku civakê bi rêve bibe, ê ku şoreşa ava bike jin e. Em keçikên waş û karî ne, ji paytextê em mêkarî ne. Em keçikên waş û karî ne, ji paytextê em mêkarî ne. Dîroka kevnar em medîne, nebiya îştar mezin e boka me. Dîroka kevnar em medîne. Tiştê ku. YPJ xweser daye avakirin, em bêjin nirxên ku û nimûneyên ku kesayetên ku xwe ji bo xwe îlham girt, gelek şoreş meyze kirin, gelek şoreş ji bo xwe re îlham girtin, tecrûbe ji wan şoreşana girt. Û helbet em bêjin ku fikra ku Rêber Abdullah Ocalan ku pêşkeşî jin kiriye, li ser wê xwe ava kirin. Ji ber yê ku girîngî da jin, yê ku girîngî da artêşbûna jin, Rêber Abdullah Ocalan bû. Hem jî jinên pêşeng di dîrokê de tecrûbe wan a, jiyana wan a, tekoşîna wan îlhamgirtin gelek in. Him cîhanî de jinên cîhanî hem jî jinên kurd yên ku me tecrûbe ji wan girtin. Em bêjin mîna Şehîd Birîtan yê ku bi fedayîtiyê xwe, yê ku teslîmî xeta teslîmiyetê ji xwe re qebûl nekir, yê ku serî tewandin ji xwe re qebûl nekir, jina ku serî hildide û ji ti tiştî re tewîz nade, ji koletiyê re tewîz nade, ji îxanetê re tewîz nade, red dike, qebûl nake. Îro wek YPJ em bêjin ku heya roja îro ji destpêka şoreşê heya roja îro em li ser vên van mebdeana me xwe da ava kirin. Em ser wan mebdeana jî heya roja îro hatine. Em tiştên bingehîn e ku weke exlaq, weke civak, nirxên civakê xwe hem jî di warê fikrî de ev civak dane guhertin ku yê ku li hember ku jin bibe şoreşger, jin rajê sîleh ew fikra heyî ku jin nikare vê karî bike, her tim karê zilam hatiye dîtin, vê nikare bike, ev dane şikandin ji holê rakirin. Ev her şervanekî de him di hemî artêşê de, di hemî hêza xwe de dana avakirin ku em aîdî xwe bin, nirxên xwe yî heyî parastin û wê avakirin. Spartina wek me gotiye, spartina gelek xalên girîng heye ku weke me aniye ser ziman. Wadim meşin bixem loreş Kezî zerin kezî bereş Wadim meşin bixem loreş Kezî zerin kezî bereş Destekî hene yek bê keleş Ji bo welat keça Kurdim keça Kurdim Lato zinarim ez bêrîtanim Ciger pola me wekî cîranim Ez agirim sema û viyanim Ez agirim sema û viyanim Ez kermim Kurdim ez bêrîtanim Ez keça Kurdim wekî zîlanim Ez keça Kurdim sema û viyanim Ji bo welat keça Kurdim keça Kurdim. Yanî wek YPJ pêşketinê ku hatiye avakirin bi avabûna YPJ di hundir civakê de çi pêşketin hatiye avakirin? Helbet di warê em bêjin ku di warê zihnî de, di warê mêjiyê civakê de, di warê jiyanê gel de gelek guhertin hatin çêkirin. Em bêjin ji ber ku em ji vê nav vê civakê derketin. Em keçê vê vê gelî ne. Ji bo wê jî pêwîst bû weke gavê yekemîn em bikin di warê zihnî de guhertin bidin avakirin. Li hember jin ew meyzekirina ku jin nikare tiştekî bike, jin nikare ne wê xwediyê ku karibe sîleh rabike, şer bide meşandin. Tenê ji ber ku ji bo hindek kare hatiye dîtin. Em bêjin ku tenê hindek tişta de sînordar maye. Ev qalib şikandin, ev adet û teqalîd guhertin, gelek tekoşîn dihat xwestin. Ev jî me weke berpirsyartiyekê xwe dît, weke erkek xwe dît ku em di warê guhertina zihniyeta civakê gavekê bavêjin, guhertinekê çêbikin, şoreşekê civakî çêbikin. Armanca yekemîn ev bû. Me karî şoreşeke zihnî çêbikira. Me karî şoreşeke civakî bida avakirin. Ev fikir me karî bida guhertin. Bi gelek zehmetiyan re em derbas bûn. Lê ji ber ku îdiayê me xurt bû, ji ber ku tekoşîna ku me daye pêşiya xwe, riya ku me daye pêşiya xwe, ji ber ku bi armancê xwe ve em girêdayîne. Me ev karî tekoşîna vê kiriba. Li kêlek wê em bêjin ku ev ku jin bi rengê jinê parastina vê axê kirin, parastina jin kirin ku her tim ji ber ku hatibû dîtin ku jin bê zilam nikare jiyana xwe bidomîne. Yanî tim em bêjin ku hewcedariya zilam hatibû kirin. Bi însafa zilam va hatibû hiştin. Ê ev dane guhertin ku jin dikare bê zilam jiyan bike. Dikare jina ku xwe bi rêxistin bike, xwe zane bike, xwedî fikrek be, xwedî îdeolojiyek be, ew îdeolojiya azad be, dikare xwe xwe birêva bibe, xwebûna xwe nas bike, îradeyê xwe nas bike û baweriya xwe bi xwe bîne. Jinê ku îroj em behsê wê dikin yê ku ew navenda jiyanê ye, ew merkeza jiyanê ye. Yê ku her tim di dîrokê de jî me mêze kirî, yê ku civak top dikir derdorê xwe, yê ku edalet pêş dixist jin bû. Avabûna vê hêzê li ser esasê xweparastinê ye. Ji ber ku him civak, him gel, him jin li rûbirûyê gelek siyasetên qirkirinê tê, rûbirûyê şerê taybet tê. Di şexsê jin de nasname, hebûn, îrade, hezkirina axê, em bêjin di şexsê wê bide kuştin û di şexsê wê de nirxê mirovahî û exlaqî didin kuştinê. Dixwazin vê pêk bînin. Ê li hember van siyasetana YPJ di warê şerê xwe de, di warê taktîk de, di warê rêbaz de, em bêjin di fermandartiyê de, rêvebirina şer de cudahiyek da avakirin. Em bêjin ku weke jinên em bêjin ku di artêşên cuda de nîne, bi xwe YPJ di şerê xwe de çeperê herî pêş de bû. Şer da meşandin. Di em bêjin ku bê ku teredûd jiyan bike, bê ku di dilî jiyan bike, di cebhê herî pêş de cihê xwe girt. Fermandartî kir. Her kes vê dizane. Em bêjin ku gelek pêşengên YPJ hene. Em bêjin ku ji Birîvanan û Slavan bigire, ji Arînan bigire ku guhertinek da çêkirin. Yanî bi ev çalakiyê xwe fedayî nîşan da ku ji bin ji ber jin dikare xwe biparêze û gelê xwe biparêze û dikare mirovahiyê biparêze. Yê ev guhertin dana avakirin. Hem jî em bêjin ku jin ji netewên cuda hatin. Ji dewletên Ewropa berê xwe dan YPJ'ê. Çima? Ji ber ku tê de hêvî dîtin. Tê de jiyan tê de dîtin. Wateyê jiyanê tê de dîtin. Ev em bêjin felsefeya azadiyê di wir de di YPJ'ê de dîtin. Têkoşîna ku jin bide meşandin ji bo kî nasnameyê xwe bi dest bixe, ji bo kî hebûnê xwe biparêze, ji bo bigihîne azadiyê xwe di YPJ'ê de dîtin. Ev gavekî gelekî girîng bû û guhertinek gelekî girîng bû. Hemû jin ji hemû pêkhatiyan, ji hemû netewan de nav xwe de hewandin û wisa bi hev re jiyaneke komînal pêşxistin, jiyaneke em bêjin hêzeke wisa dana avakirin û pêşxistin. Hêzeke profesyonel wisa pêşxistin, hêza jin ev tiştek tiştekî nû bû. Di warê artêşbûnê de em bêjin a gavekî gelekî girîng bû. û dîrokî bû. Em diçin şer bi tilîlî, govendê digirin her çalî. Em diçin şer bi tilîlî, govendê digirin her çalî. Ronahî me şevên tarî, ji bo welatê keça Kurd im, keça Kurd im. La doz zinarim ez bêrîtanim, ciger pola me wekî cîranim. Ez agirim sema û viyanim, ez agirim sema û viyanim. Ez keça Kurd im, ez bêrîtanim, ez keça Kurd im wekî zîlanim. Ez keça Kurd im, sema û viyanim. Ji bo welat keça Kurd im, keça Kurd im. Îro ji her demê bêhtir pêwîst e her jineke girîngiya xweparastinê bizanibe, xwe tê de kûr bike, di wê hişmendiyê de daha pêş xwe pêş bixîne. Ji ber hemû êrîşên ku îro ji pêş dikevin, êrîşa li ser jinê, li ser hebûna jin e, li ser nasnameyê jin e, li ser fikra jin e, li ser şoreşa jin e. Ji bo wê jî her jineke îro hem li herêmê hem li dervayî herêmê gerek di vê zanabûnê de be ku xweparastin di hemû waran de pêwîstiya herî girîng e. Em bêjin hewcedariya me pê heye ku em ji bo kî em bigihînin azadiyê xwe pêwîst em destpêkê xwe rêxistin bikin, xwe zane bikin, xwe biparêzin heye. Yanî YPJ ji bo hemû jinan sîwanekê yê parastinê ye.